Binêzîkbûna meha Remezanê gelek cure amadehî tên kirin, ji wan yek jî paqîjiya mizgeftan e. Mizgev tên gezîkirin, paqîjkirin, pirtik û Qur'an tên temamkirin. Mizgeft êdî ji bo meha xêr û bereketê amade ne. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ji bo Remezanê em wext ma پیغمبر گوته اول و رحمتا اورتاوی عفو مغفرتا پاشا و ناج ازا کرناج اگرا تبع عبادته که مصنع ور حاصل هی رمضان که تو مسلمان حمواج يرته ايش هي رمضان يرته قوي عبادته هاي بسروا دهات binêzîkbûna meha Remezanê re amadehiyên li mizgeftan bilezbûn. Bi koordînasyona miftîtiyên bajar û navçeyan mizgeft ji serî heta binî tên paqîjkirin. Qur'an û pirtûk tên kontrol kirin. Bi taybetî ji bo ku di terewîhan de gelek kes wê werin mizgeftan, divê hemû amadehî ji bo qelebalixiyê werin kirin. Wekî din, divê hemû ronahî û lembeyên mizgeftan jî ji bo Remezanê hazir bin. Him ji bo mêran, him jî ji bo jinan amadehî tên kirin. Camî elhamdülillah me hazir kir ji bo li mêjê. Camî li jor pêrek li mêjî dikin, li vir jî ji bo zilamê. Jêr jî du perçeyê camî. Aliyê ji bo zaroka Qur'an kursî, aliyê dê jî ê qezê wê henin li vir qeza dikin. Bi tenê ne ji bo terewîhan amadehî tên kirin, ji bo muqabeleya navrojê jî hazirî hene. Camiyê me tije dibe elhamdülillah zarok û pêrek û mezin û piçûçek li vir muqabele em dikin ji bo pêrek ji bo zilamê jî. Em Remezanê hazir in elhamdülillah me camiyê xwe jî paqij kir. Her tiştê me hazir e. Germ û filan her tişt yani ne sar û ne germê ji camiyê me. û xelq memnûn elhamdülillah her sar zeydetir dibe kêm nabê Remezan û terawîhê me elhamdülillah. Zarok, ciwan û mezin, herkes li bende meha xêr û bereketê ye. روژی هات رمضان هات ام مشکن ام ترویح خو بکشینن ام مجا خو بکرم قرآن خو بخویدن رمضان هات امي واري امينا ترويح امي ان جماعة امي مشكن كيف هات ان شاء الله خوش رمضان ان شاء الله وقت رمضان بري ولو بحش خري Li her derê welêt amadehî tên kirin û misilman bi kelecan li bende meha xêr û bereketê ne. Temaşevanên hêja amadehiyên meha Remezanê dest pê kirin, binêzîkbûna